Di 25 meha kanûnê ji sala borî Hêzên Sûriya Demokratîk dest bi operasyonekê ji bo rizgarkirina bendavê kir. Di encam da bendav hat rizgarkirin û derfeta vegera elektrîkê li kantonê Jinûva çêbû. Ji bo vegerandina elektrîkê desteya enerjî ya kantona Kobanê ketin liv û tevgerê ta got nêzîktirîn dem da herêm ronahî bibe. Piştî sê mehan ji xebata endizyar û karkerên desteyê elektrîk vegeriya navenda kantonê û gundên Rojavayê Bajêr. Endizyar Fehd Mihemed da zanîn got beşek ji kantonê ronahî bû û xebata wan wê bidûme ta got tevahî kantona Kobanê ronahî bibe. Piştî rizgarkirina bendava tiştînî em kan li deftera kerebe me kerebe giyan da Kobanê meheta Kobanê aniha em kerebe li gund bajor gundewara Kobanê belat kine me gundê xerbî û te taxek bajêr halî xerbî me kerebe kir pişra em niha em kîhîvîn em kerebe bi halî qolbeyê bajêr gînin gundê bajêr û gundê şerqî girin. Ji sedema şerê bi rêxistina Daişê ra ji sedî heştî ji tora elektrîkê ya kantonê rûxiya bû û bi derfet û îmkanên kêm desteya enerjî karibû beşek ji torê serrast bikira û niha hewl didin got hemû tora elektrîkê Jinûva çêbikin. Lê kêmbûna alav û pîdîviyên elektrîkê dibin astengî li ber kar û xebata wan û wekû endizyarê elektrîkê Omer Nûrî diyar kir. سده و کوبر ما چه کرد جواز کرد ما امنا کبلی ارضی هم چه کنه کبلی ارضی و ای ترسیده هوایی دمنی باجیر دا امنا چه کنه بس مشکل من رئیسی امنا کبل قد بونه کبل ما او تنه ای 20 کیلو ای ارضی کبل من نمای قطبونا elektrîkê bû sedema rawestandina gelek karên welatiyên Kobanê û bi vegera elektrîkê welatiyên Kobanê di karê xwe da rihetir bûn û kargeh vegeriyan xebata xwe. Mustafa Bozan got xwediyê terzîxaneyekê li Kobanê diyar kir vegera elektrîkê dihêle got karê wî zûtir û hêsantir bibe. Wan pir pêk keyf xweşin mesela. Ê min warşo min hê mesela niha keribê nîzamê ku hatiye mesela kilfê me kilfê ser me kêm dibe keribê rind e yanî şekil am rind e donî millet kêfî millet giya xweş bû. Tê zanîn got bendava tişîn elektrîka ji sedî heştî ji bajarên Sûriya dide û çekdarên Daişê ji dema got bendav kontrol kirin elektrîka gelek bajarên got nakevin bin kontrola wan qut kirin. Piştî sê sawan ji qutbûna elektrîkê li bajar û gundewarên kantona Kobanê û bi rizgarkirina bendava tişîn elektrîk ji nûva vedgerê Herêmê. Mahmûd Balî Dengê Amerîka, Kobanê.